Piştî bidawîhatina proseya referandûma Başûrê Kurdistanê di niha de daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dihête kirin bi lez plan û bernameyekê tukmedarê jî ji bo giringîdana zêdetir bi dahatê navxwe û kertên dewlemend yên mîna geşt û guzar û kuştûkalî û nebes giringiyê bi neftê bihête dan çunke Başûr di gelek qonaxên hestiyar de derbas dibît û welatên rexên wê Lê bûyne neyar. Pêdiviya li vêrê Hikûmeta Herêma Kurdistanê careka dî girîngiyê bidete berhemê navxweyî ve, wekî em dizanîn ku ev berhemê li Herêma Kurdistanê heye û samanekî xwedayî ye ku bo me hatî, lê mixabinî ve 26 salên borî girîngiyeka wisa pê nehatiye dan û hemî kelûpelên me ji derveyî welatî dihatin. Bi tenê me girîngî daye bijîn berhemê naftê, lê ew berhemên dî yên me heyîn yên sirûştî Ku ji gişt û kalî û geştyarî bigire çi kêmtir nînin. Ez jî bijme te zêdetir in jî ji berhemê naftê faydê wan a. Ji ber vê çendê eger bê tu em girîngiyê bideyne vî samanê navxweyî me çi pêdivî ne bi welatên cîranê û ne bi welatên dinya heye belku berova jî em dê şên vî samanî bi wan jî rewa nekeyn û bi welatên cîranê û bi welatên cîhanê û em dê mifay mifayekî gelek zêdetir bînin. Em bijîn Herêma Kurdistanê, em bijîn me çar werzê tên û mirov şêt her karekî tê de bike da ku em bijîn aboriya welatê me careka dî baştir lê bidin. Em bijîn geleka giring e, diviya bi hikûmetê zîtir ev pêngava hewê diba, çi kertê taybet bid, çi kertê bid ku bite eger xizmetkirina jiyana ev mirovên Herêma Kurdistanê bijîn da ku eger hat û arîşe an jî metirsiyeka dubare dijwariya qeyran em bijîn taybetî nan û xwarin û vexwarin Herêma Kurdistanê ji vê pêngavê derbas bîtin. Dîtina min girîngiyeke here giring heye ku hikûmet vê pêngavê pa bitin, piştevaniyek bo xelkê hebin da ku em bijîn cotyarê me her kesekê bişêtin berhemekî berhem bînin xizmeta xelkî welatî bête kirin. Daxwaz ji hikûmeta xwe dikeyn û serkirdatiya siyasî ya Herêma Kurdistanê dikeyn ku hizrê hindê biket li kertê dijî kar biket. Vejandinekê bixte kertê yê bijîn yê yê giştokalî çandinê, vejandinekê bixte kertê yê pêşesaziyê, kertê yê yê geştyarî, jêr jêrxaneyeka baş ya pêşesazî xelkê me bila berê xwe vebişêt ku kertê taybet tê de şûr biket û parekî tê de bimezixît û û em xwe îtîmad bideyne ser xwe da bişên vê dewletê ava bikeyn ne muhtacî hindê bîn bo nimûne bêjîn Sibayî dergeh li me bêne girtin, hereşa ya xanê û jiyanê ser me pirawist. Bi dîtina rojnamevan û çalakvanên medenî pêdiviya hikûmeta herêmê bi zimanê diyalogê danûstandinan li gel welatên cîran biket û li navxweya xwe de yasayê bikete serwer û giringî ba aborê bidet û vejandinê bidete hemî kertên Kurdistan pê dewlemend bi taybetî jêrxana pişezazî ku kertê taybet bibîte rêxweşkerek delîvên karî zêde bibin. Bi yekê jî dixwazin ku dahat navxwe bi heder neçît, da ku dewletek bi hemî pîverên xwe ve bi serkeftiyane bihête danan. Jar Mihemed Kursat News, Duhok.